Partiya Gel e. Îxanet nûkertiya dijmin e. Îxanet firotina keramet, milet û welat e. Gelê Kurd. Gelekî azadîxwaz e. Ti caran. Qirêjiya îxanetê di nava xwe de qebil nakin. Her kes bila bizane. Gelî Kurd. Wê bi mezinkirina tekoşînê. Îxanetê bifatisêne. Fikrî Rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 28 Sibatê 2024 çarşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Belê balafirên dewleta Tirk li Dêrikê çar wesayît kirin hedef. Dewleta Tirk li Dêrikê çar wesayît bombe kir. Derbarê êrîşên dewleta Tirk de Ajansa Hewarê ANHA'yê agahî da. Li gorî agahên ANHA, balafirên şer ên dewleta Tirk li bajarê Dêrikê Sî erebe kirin hedef, du ji wan di ketina bajêr de yek jî li derdora bajeroka Xana Serî kirine hedef. Balafiran wesayîta çarê jî li gundê Wankiyê girêdayî Derîkê kirin hedef. Hate zanîn ji ber êrîşan şehîd û birîndar hene. Navê sê birîndarên ku hatin zelalkirin jî wiha ne, Heyder Rustemê 16 salî, Reşîd Salih Umer Emrûyê 49 salî û Mihemed Emîn Îsmaîl ê 51 salî ye. Bilem yekser berê xwe bidin hi Rojavayê Kurdistanê. Belê heta ku telefona me amade dibe em di nûçeya di dûrê de berdewam bikin û niha jî cih bidin helbet nirxandin û têkoşîna li dijî tecrîta li Îmraliyê. Sîmon Dubis dibêje em ê pêngava azadiyê Rêber Apo xurt bikin. Yek ji rêveberên kampanya ji Ocalan re azadî ya Îngilistanê Sîmon Dubins derbarê tecrîta li Îmraliyê axivî, bersiv da pirsên rojnamevan Erem Kansoy. Sîmon Dubins dibêje tecrîta li ser Rêber Apo çavkaniya pirsgirêkên li Rojhilata Navîn e. Her wiha destnîşan kir ku heta Rêber Apo azadiya xwe bi dest nexe wê xebate xwe bidomînin. Sîmon Dubins ragihand ku weke sendîka pergala tecrîtê timî di rojeva wan de ye û vê dibêje, Em weke sendîka di pêngava ji bo azadiya Birêz Abdullah Ocalan de cih digirin. Ji bo ev pêngav mezin bibe di asta navnetewî de kar dikin. Em bawer dikin azadiya Birêz Ocalan wê derî li prosesa çareseriyê veke. Em baş dizanin bi tecrîdê dihate xwestin zext li Tevgera Azadiya Kurd bikin. Lê tecrîd li herêmê Bû sedema pirsgirêkên hîn mezintir. Dewleta Tirk li şûna bi Ocalan re li ser aştiyê kar bike, bi tecrîdê israr di tecrîdê de israr dike û ev jî bû sedema kûrbûna pirsgirêkê. Nûnerê Neteweyê Yekbûyî Sendîkayên Brîtanyayê Sîmon Dubsîn destnîşan dike ku wê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hîn zêdetir kar bikin û vê dibêje, Heta em bigihêjin mexseda xwe em ê kar bikin. Em dixwazin Ocalan bi fîzîkî azad bibe. Ji bo vê jî em ê pêngavê mezintir bikin. Bi azadiya Ocalan wê li herêmê jî aştiyekê mayînde çêbibe. Belê hevalên me jin telefona me ya Rojavayê Kurdistana Amedê ye û em berê xwe didin bajarê Dêrikê Ewab Muhammed rojnamevan bi me re. Ewab dembaş tu bi xêr hatî weşana me em hinek agahiyê ji te guhdar bikin gelo rewş li Dêrikê çi ye? Dema xweş be Spas. Heval Nur. Hêvî me hûn baş bin. Gelek sax bê. Belê rewşa Dêrikê em ji te bipirsin. Rewş li Dêrikê çi ye? Hat agahî ket ber destê me ku sê çar wesayît bi borînen kirin hedef. Rewşa birîndaran çi ye? Rewş li herêmê çi ye? Êrîş heta niha dewam dikin an na? Çi li gel te hebê tu me re parve bikî. Belê birêz. Yanî wekî tê zanîn di saetê sibehê de îro saet 9:45 deqe sê erebe hatin hedefgirtin ji hêla balafirên bêmirov ên dewleta Tirk a dagirker. Du erebe di têketina bajarê Dêrikê gel qewsê Dêrikê ew ê tê naskirin di têketina wê de û yek erebe li gel Xanaserê li bajarokê Xanaserê hate hedefgirtin. Yanî li gorî agahiyên gihiştîn dest me de ji toparana destpêkê, di toparana destpêkê de sê erebe hatin hedefgirtin. Di vê yekê de zirarên ku gihiştîn yanî em bêjin agahiyên wisa gihiştin destê me birîndar tenê hebûn. Yanî wekî dezgehên ku Ku bi daxuyanîkî bidin derbarê van birîndaran de yanî aydê çi cîhetî ne, kesî tu daxuyanî neda. Yanî piştî nîv saetî jî derbarê vê yekê de ne nîv saet jî ribek saet em bêjin erebeyek din hate hedefgirtin. Yanî Tirkiye erebeya çaran hedef girt di daketina gundê Wanikê de. Ê li nêzî Dêrikê. Di wê yekê de erebeya çaran hate hedefgirtin. Yanî yanî wekî em bêjin derbarê ev êrîşa dewleta Tirk a dagirker de ya li Dêrikê çar erebe hatin hedefgirtin. Sê birîndar agahî dest me de hene. Yanî wekî em bêjin ger şehîd jî hebin, daha ewtir hebin birîndar tu dezgehên ên fermî ên çapemeniyê ên leşkerî kesî daxuyanî nede ji bilî li navçeya Dêrikê bi navê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê daxuyanî hate dayîn ji bo şermezarkirina êrişên dewleta Tirk li ser herêmê yanî bertekê gel derbarê vê yekê de derketin holê di rêya daxuyaniyê de helwestên cidî ê gelê Dêrikê sekna wayan ya xurt û bangkirina ji bo biçin xwînê bidin li xestê. Yanî em bêjin bi aktîvbûyînek ket di nava gel de û her kes xwe li gorî rewşa awarte xwe eyar kir derbarê vê yekê de. Em bêjin di aliyê ewlehî de li Dêrikê de yanî em bêjin her kes sekiniye di rewşa awarte de dijî yanî ne erebeyên saziya ne erebeyên leşkerî yanî her kes em bêjin ketiye rewşa awarte de. Belê. Rewşa birîndaran çawa ne eger ku tu bikarî derbarê Yanî li gorî agahiyên gihiştî dest me em bêjin birîndar yanî sê birîndar rakirine nexweşxaneya Şehîd Xebat yanî yê din jî anîn nexweşxana Dêrikê yanî hin jî em bêjin rewşa wan ne zelal e û em nikarin em yanî tesrîhekî derbarê vê yekê de bidin bo ku hîn jî ti dezgehên me ên ê çapemeniyê daxuyanî derbarê vê yekê de nedan. Lê wekî em bêjin agahiyê dest nede civînê yê li Dêrikê pêk hatî, em bêjin ev derdora ribek saetî ev civîn pêk hat. Di vê yekê de nasnameyê sê endamên Meclisa Eskerê Siryanî şehadetê wan nasnameyê wan hate îlankirin. Yanî di du hevalên pêkhateyên Ereb in û yek ê Suryan e. Belê, yê ku birîndar bûne. Siba jî ê li şehîdlika Şehîd Xebat Dêrik merasîmê wan ê pêk werê. Belê. Zor spas dikim ji bo agahiyê ku te me re parve kir. Dibêjim dem baş xwe dibêj were. Ser çava dem baş gelek spas. Belê, rêwîtiya Rêber Apo ya 55 salan mutebeqeta Dolmabahçe. Rêber Apo ji bo statûyekê demokratîk a gelê Kurd ji sala 1993 û heta niha di nava hewldanên çareserî demokratîk de ye. Ev israra xwe di pêvajo gotûbêjên navbera salên 2013 û 15 de jî domand. û di bin navê çareseriyê de pêvajoyek da destpêkirin. Ev pêvajo jî wekî hewldana ji bo aştiya heqîqî ya di navbera Kurd û Tirkan de pênase kir. Pêvajo du salan dewam kir. Çareseriya pirsa Kurd jî giha qonaxa li Dolmabahçe mutabaqatek were îmzekirin. Lê akp mutabaqata Dolmabahçê ya ji deh xalan pêk hat înkar kir, konsepte şer da destpêkirin. Rêber Apo beriya hevdîtinan her kes şiyar kiribû û gotibû, Heke çareserî pêş nekeve, wê mekanîka darbê bikeve dewrê. Ajansa Nûçeyan a Mezopotamya nirxandinên Rêber Apo yên di navbera çar û heta 27 Sibata 2015 ê bi şande dewletê û şandê Îmraliyê re kiribûn berhev kir. Rêber Apo di hevdîtina xwe de wiha dibêje, Ev mase di rêwîtiyê de bêhnvedaneke destpêkek e. Di nava rêwîtiya hezar salan de ev mase xwedî wateyekê xweser e. Hewldanên min ji bo wê bû ku ev mase ji holê ranebe û wê ji vir û şûn de jî wisa be. Ji bo dahatûya demokratîk a dewlet û civakê tam ji masê rêgezê ye. Taybetiya rêgezê jî ev feraset e. Ji rêgezê tawîz neyê danîn. Bingehekê wê ya hezar salî heye. Rêber Apo timî şiyarî dikir ku piştî mutabaqata Dolmabahçê hate redkirin wê hinek xeterî çêbibin û wiha gotibû, Darbe kirin, bila Sakîne bê bîra we. Roboskî, şehîdkirina 13 gundiyan li Colemêrgê, operasyonan kecekê bi sedan tiştên din. Ev hemû xelekên darbeyê ne. Ya herî saxlem ew e em civaka demokratîk pêş bixin. Akp mîratzedê hêzên otorîter ên serdema destûra bingehîn a sala 1924 an red û înkar amade kirine. Li ser bingeha provokasyonên şeş û heftê cotmeyê tev digere. Ji bo min a girîng destûra bingehîn a demokratîk e. Hedefa me ew e em Hemû nasname û hebûnên din ango cemaet, terîqet, ensîte, etnîsîte, çîn, bawerî, civaka sivîl û her wekî din statuyekî demokratîk bi dest bixin. Ez weke statuyê demokratîk destûra bingehîn a demokratîk dibêjim. Heke hesasiyetên li ber çavan digirim û peyva demokrasiya herêmî bi ez Hinek hesasiyetan li ber çava digirim û peyva demokrasiya herêmî bi kar tînim. Ev aliyê demokrasiyê herêmî ye. Em ê aliyê wê netewî nîqaş bikin. Tirkiye ber bi demokrasiyê herêmî ve bibin. 13 sal in em hewl didin hinek tiştan pêş bixin. Hatin ber qonaxa çareseriyeke destûra bingehîn a demokratîk. Divê statuyê demokratîk were bidestxistin. Ev statu nayê wateya dewletê. Statuyekî nasnameyî ye. Netewe dewlet faşîzm e. Hîtler ji bo afirandina nîjadekê tek tîp hewl da vê bi kar bîne. Weke Hîtler û Mussolini mirov kuştibûn, netewe dewletan jî heman tişt kir. Li Tirkiyê jî heman tişt hatin kirin. Li Tirkiyê nasnameyên cuda hene. Înkarkirina cudahiyan mîna înkarkirina gerdûnê ye. Divê em komarê li ser esasê her kes nasnameya xwe hilbijêre binirxînin. Çareseriya min jî ev e. Min di demên berê de jî got, Divê di bin sîwana meclîsê de komîsyonek were avakirin. Heke ev çêbe ez ê bangek ku danazana Newrozê jî derbas dike bikim. Divê hikûmet jî vê bi vî awayî binirxîne. Îmziya min ne îmziyekê ji rêzê ye. Min 55 salên emrê xwe da vê têkoşînê. Divê watiye îmzeya min were zanîn. Nirxekî kedê ya 55 salan a vê îmzeyê heye. Rêber Apo li ser mutabaqata Dolmabahçeyê jî wiha gotibû, Hek hûn dikarin weke şandên hdp û AKP'ê ragihînin, di bin de îmzeya min heye. Dewlet jî dikare îmze bike yan jî neke. Êdî ew dizanin. Heke îmzeyan wan hebe wê cidîtir be. Ev qonaxekî niyetê ye, qonaxa duyemîn ya erêkirinê ye. Em pêşiya siyaseta demokratîk vedikin. Û her kes jî kare goreyê xwe di vî şerî de cihê xwe bigire û tiştekî bike. Kes newê ez çi bikim bê çare me na. Her kes tişteke û kane di şer de jî tiştekî mezin bike. Artaşa gel û şerê gel li ser tiştê heta niha em bi ser dixe bimeşe. Li pêşiyê ve tu kes nebe kelem û kes va kelema nas neke. Wer berî ser dihere. Va sala ê bi şerî gerîla berî her tiştî bi ser keve. Netîce ê tayîn bike artaşa gel e û şerê gel e. Belê guhdarên hêja helbet derbarê êrîşa dewleta Tirk ya li Dêrîkê de me agahî bi we re parve kiribû her ku diçê agahiyên zelaltir. Dikevin ber destê me. Nûçeyekê heye ez dixwazim bi we re parve bikim. Hevalê min amade kirine. Dewleta Tirk a dagirker wekî hûn dizanin vê sibê çar erebe li Dêrikê kirin hedef. Têkildarî êrîşê jî malpera fermî ya Meclîsa Leşkerî ya Sûriyan ragihand ku di êrîşê de sê şervanên hêzên Sotoro şehîd bûne. Li gorî daxuyanî nasnameyê şehîdan jî wiha ne, Şerbêl Neîm Salîba, Cemîl Hena Hena û Muzefer Muhammed Muhammed. Her wiha meclîsê diyar kir ku Du şervanên din ên bi navê George Şîma Yohanna û Danî Semîr Xelef jî birîndar bûne. Belê nûçeyên derbarê tecrîdê de em berdewam bikin carekî din em berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûrî. Hemleya komkirina îmziyan ji bo pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li kantona Minbicê dewam dike. Minbic di heftê hevdehê Sibatê de bi hemû pêkhateyên xwe beşdarê hemleyê bûn. Beşdarên hemleyê gotin, Daxwaza me a yekem azadiya Rêberê me ye. جمع التواقيع للمطالبة بحرية القائد عبد الله أوجلان وحاليا نحن بكل إرادتنا وبكل قوتنا جايين حتى نوصل صوتنا للمنظمات الإنسانية ومنظمات المنظمات العالمية حتى يسمعون صوتنا ويعرفون إرادتنا بإني نحن جايين حاليا وطالعين حتى نطالب بالحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان. حاليا الحملة ماشية بكل بيت، كل مجلس، كل شارع، كل دوارات، مو بس هدول، قايمين كل روجافا، كل شمال شرقي سوريا للفك العزلة على القائد عبد الله أوجلان، والله ما نتركك، صحيح انت بالسجن بس فكرك وفلسفتك معنا ونحن عم نمشي على فكر وفلسفتك يا قائدنا، والله لا الكل لا المل وما نتركك حتى نطلعك من السجن. بالحملة التواقيع مشان قائد أوجلان، جميع العالم قاموا بهالمشاركة توقيع الحملة، ونحن بدنا نضل مقاومين للقائد ونضل نكون معه، نضل نساوي كل شيء نفديه بأرواحنا. ملت گیشکی فکری سروکتی داتی گریدانه، کرد دبه، عرب دبه، چرکز دبه، سریان دبه، جمیع مکونات گیشکی، و توقعنا او کنات خزنه عبدالله اوجلان ji hepsê gerez derkeve. 25 sal ne der hepsê de ye, de ezla kede ye, kesî nabîne û millet dixwaze wî bibîne, eqel şî, şexsî wî millet wî bibîne, fikrê wî berê li cem me heye, millet gişkî bi fikrê de girêdaye, bes em dixwazin şexsî wî bibînin, şexsî wî bê ber. Belê parlamenterê Fransî Amoyt jî got tecrîda li Îmraliyê li tu devera nehatiye dîtin. Parlamenterê Partiya Serê Xwe ji Kesî re Netewînin a Fransa Ségolène Amoyt derbarê tecrîda li Îmraliyê ji ajansa ANF'ê re axivî. Nirxandina parlamenterê Fransî jî wiha ye. Ez tenê wekî parlamenterekî nabêjim, wekî pisporekî li sedan girtîgehên li Fransa û cîhanê geriyam dibêjim. Min tiştekî mîna li Îmraliyê diqewime nedîtiye. Sînorê tecrîdkirinê jî heye. Li Îmraliyê tiştekî ku nebûye û nayê qebûlkirin heye. Em weke şandeya navnetewî di bîstê Sibatê de ji Ewropa çûn Stenbolê. Me bi Bûriya Hiqûqa Sedsalê, IHD, partiyên siyasî, gelek saziyên civakî û mafên mirovan re hevdîtin kir. Tu tecrîd nayê wateya ku girtî nikaribe bi malbata xwe û xizmên xwe re hevdîtinan bikin. Eger rewşekî wiha hebe, ev tê wateya tecrîd li dijî tevahiya civakê û bi armanca kontrolkirina hemû civakê tê kirin. Di dema em li tecrîda li Îmraliyê dinêrin, dibînin ku eger tu li gorî daxwazên min tev negerî ez ê te ji holê rakim dibînin. Di heman demê de malbata wî, xizmên wî û civaka wî bi giştî dibin hedef. Divê Ewropa bi taybetî Fransa di vê mijarê de bêdeng nemînin. Her çiqasî mijara penaberan Fransa û Ewropa eleqedar dike jî divê nirxên demokrasî, kanûn û mafên mirovan werin parastin. Ji xwe berdêla penaberan perekî zêde dane Tirkiyê. Divê li hemberî tecrîda dervê însanî ya Îmraliyê bêdeng nemînin. Amoyît herî dawî jî got, Kurd li hemberî hemû zor û zehmetiyan li ser piyane têkoşîna xwe didomînin. Ez têkoşîna wan silav dikim. Divê Ewropa û hemû cîhan mesela Kurdan bikin rojevê û ji bo jiyanekî wekev û mafên demokratîk bikevin nava tevgerê. Divê tecrîda li ser Abdullah Ocalan demildest bê rakirin lê ne bes e. Ji bo aştiyekî mayînde divê pêvajoyekî ku Ocalan jî di navê de hemû girtiyên siyasî werin berdan dest pê bike. Ev jî wê bandorekî cidî li aştiya navbera Kurd û Tirkan de bike. Belê em berê xwe bidin. Tekoşîna girtiyên azadiyê li zindana Sîncanê mafê tenduristiyê danzdeh jinên girtî hate binpêkirin. Li zindanê dewleta Tirk zexta li dijî girtiyên siyasî dewam dike. Li zindana jinan a Sîncan a Enqerê rêveberiya zindanê mafê girtiyan binpê dike. Hate zanîn li zindanê bi hênceta ku leşker nehatine gelek caran girtiyan nabin nexweşxanê. Rojnamevan Dîcle Müftüoğlu ya di heman zîndanê de tê girtin, bi girtiyên ku rastî zextê tên re axivî. Girtiya bi navê Zerîn Yilmaz dibêje, Nêzî pênc meh in ji bo ultrasyonê ultrasyona guatirê disekinim. Muhabbet Kurt jî dibêje, Ez beriya 14 mehan li nexweşxaneya kampusê çûm doxtorê diranan. Doxtor ji bo du diranê min got divê tedawiya qenalê were kirin lê ev 14 meh in ez sekinî me. Ji ber ku mafê min ê tenduristiyê binpê dikin du diranên min xirab bûn. Muqades Kubilay jî diyar kir ku gelek nexweşiyên wê hene û ji bo nehatiye dermankirin rewşa wê her diçe giran dibe. Zeynep Han Bîngöl jî ji bo girêka li singa xwe divê bi rêk û pêk pêk mamografiyê bikişîne. Lê salek li bendê ye biçe nexweşxanê. Rozerîn Kur jî dibêje, Ji bo guatir û girêka di singê de divê ultrasyon bê kişandin, lê tevî hemû serlêdanan jî wê nabin nexweşxanê. Girtiya nexweşa giran Server Yildirim jî gelek nexweşiyên wê hene û niha metirsî heye çavê wê nebînin. Siyasetmedar Ayla Akat jî dibêje, Daxwaza derketina revîrê di dema xwe de nayê kirin. Sewkên diranan yan gelek dereng tê kirin yan jî nayên muayene û dermankirin. Esra Sayektaş, Pinar Tigît, Alev Yarar, Zelal Bilgîn û Salver Îspîr jî heman pirsgirêkan dijîn. Girtiyên jin li dijî zexta rêveberiya zindanê banga hestiyariyê li raya giştî kirin. Belê sibe doza Dîcle Müftüoğlu wê bê kirin. Hevseroka Komeleya Rojnamegeran a Dîcle Firat û Edîtora Ajansa Mezopotamya Dîcle Müftüoğlu deh meh in li Girtîgeha Sîncanê girtiye. Sibe ji bo cara sisiyan doza wê heye. Dê rûniştin jî li pêncemîn Dadgeha Cezayê Giran a Amedê pêk bê. Dîcle Müftüoğlu wê biriya Segbîs ango dîmen tevlî dozê bibe. Tevî sazî û dezgehên rojnamevanan ji bo berdana Dîcle Müftüoğlu nameyeke hevpar ji rêxistinên çapemeniyê yên navnetewî re şandin. Heyeta dadgeh rûniştina Dîcle Müftüoğlu taloqê 29 Sibatê kiribû, hempîşeyên wê Banga tevlîbûna dozê li her kesî kirin. Belê em berê xwe bidin Mexmûrê xelkê Wargeh Şehîd Rûsem Cûdî Mexmûr şehîdên Dêrsimê bi bîr anîn. Endamên Fermanderiyê Eyaleta Dêrsimê Yaşar Botan ango Osman Manak 21 Adara 2023 Şevger Semsûr bi navê xwe yê din Zeynal Kuçuk Kuçuk û Arjîn Sarya ango Şehrîban Tekmenûray jî 24 ê Kanûna 2022 li Dêrsimê şehîd bûn. Ji bo her sê şehîdan li wargehê Şehîd Rûsem Cûdî Mexmûrê merasime bîranînê çêbû. Di merasimê de sînevîzyon hate pêşandan, axaftin çêbûn. Bavê Şehîd Yaşar Mehmûdê Zewkî behsa têkuştina gelê Kurd a ji bo azadiyê kir. Heker destkeftiyekî me heye, heker îro navek û rûmetek û şerafek û xîretek ya me heye, bi serokatiyê û şehîda çêbûyiya. Yaşar zarokê hewe bû, birayê hewe bû, xwandevanê hewe bû. Dema em derbas bûyîn Yaşar heşt salî bû. Lê di Yaşar de Wek hemî zarokên hewa hestên welatparêziyê gelek li pêş bûn. Welê Gunirlî tevil bû. Bi gor ruhê şehîda, ruhê Rêber Apo û tevgêra me, tekoşîna me ya berdewam dikir îro li çiyayên Kurdistanê de tîmên bi tevgêr û hevalên di tunêla de vê qehremantiyê dikin ne tiştekî hindik a. Em li we nerxa xwedî derbikevin, sedê sed serkeftin dê ya me be. Belê em berê xwe bidin çalakiyên ji bo heştê Adarê. Nûnerên saziyên ên li Mêrsînê bang li jinan kirin ku ji bo destketiyên xwe heştê Adarê li qada bin. Jin li her qadê li dijî sîstema mêr dewletê amadekarên heştê Adarê dikin. Dixwazin li qadan li dijî polîtîkayên şerê taybet bibin bend, li dijî qirkirina jinan bibin sîper. Ji ber wê bi dirûşma. Bi Jin Jiyan Azadî ber bi azadiyê ve berê xwe bidin qadan û bibêjin em ê tu carî serî netewînin, bi serhildana heştê Adarê em ê teqez serbikevin. Endama Lijneya Rêveberiya Malên Gel a Tarsûsê Çîdem Sêrîn girêdayî mijarê behsa têkoşîna jinan kir û wiha got, Dewlet polîtîkayên bêcezehiştinê dixe dewrê. Li kolanan jin û zarok ji ber vê ne ewle ne. Mêr dewlet dixwaze jinan bêdeng bike. Lê tevî zextan hemûyan em ê li qadan bin, dest ji mafê xwe bernedin. Ji ber wê banga min li hemû jinên Mêrsînê ew e, biherikin qadan. Endama Lijneya Rêveber a Odeya Bijîşkan a Mêrsînê û Endama Komîsyona Bijîşkî û Tendirustiya Jinan Doktor Bîrsel Tutuş jî behsa parastina mafên jinan kir û ev peyam da, Dema jin şîdet lê tê kirin, Divê serî li dewletê bide. Divê lê em dibînin dema serlêdanê de nakokiyên pir mezin derdikevin holê. Jin weke aliyê xirab tên nîşandan. Ev yek jî dibe sedema kêmbûna baweriyê. Li dijî van neheqiyan divê jin li qadên heştê Adarê dawa mafê xwe bikin. Endama Lijneya Rêveber a Malên Gel a Mêrsînê Guneş Doğdu jî Behsa êrîş û zextên polîsên dewleta Tirk kir wiha got, Di her çalakiyê jinê de em dibînin polîs barîkatan datînin. Ji bo mafê xwe em li qadan e lê rastî gef û tundiya mêr dewletê tên. Me dît bê çawa bi hêza jin barîkatên wan tên hilweşandin. Belê, bi vê nûçeyê jî em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Muzîkala Keziyên Sûr wê di destpêka Adarê de were pêşandan. Keziyên Sûr li ser dîrok û têkoşîna jinan a li Kurdistan û cîhanê ye. Ji bo amadekirina muzîkala wê komên çand û hunerê xwe dane hev. Tevgera Çand û Huner a Jin a Hîlala Zêrîn pêşengiyê jê re dike. Tevgera Çand û Hunerê a Mezopotamya, Saziya Çandê ya Pargîn, Hunergeha Welat jî alîkarî dide. Muzîkala Keziyên Sûr li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye amadekirin. Senaryo ji aliyê Delîl Mîrsaz ve hatiye çêkirin. Mehmûd Barazê jî muzîka wê çêkiriye, Şêr û Hindê jî derhêneriya wê kiriye. Muzîkal ji 20 deqeyan pêk tê. Muzîkala Keziyên Sûr wê sisê Adarê li Hesekê, Qamişlo, Reqa, Kobanê û Şehbayê bi hemwext bê pêşandan. Heman rojê jî wê di Jin TV de were weşandin. Endama Hunergeha Berçem a Hîlala Zêrîn Zeynep Mensûr derbarê muzîkalê, naverok û navê wê ji ANHA'yê re axivî. Jin çawa gihaşt asta vejînê, ji vejînê derbasî serkeftinê dibe. Yanî yekane hemû qonax bi qonax derbas dibin. Ew ê tiştî pêşkêş bike bide nîşandanê. Vêna bû stranên Keziya Sor di şexsê Heval Sara de girtin ji ber ku ew jî Heval Sara porê xwe sor keziyek sor. Lê ne tenê mesela em dibêjin di kesayeta Heval Sara de tenê jinên Kurd nagirin dest hemî jinên cîhanê kesayetê şexsiyetê Heval Sara de digirin dest. Belê di êrîşa Îranê de kolberek hate kuştin, bûyer li gundê Sawanî ya bajarokê Serdeştê qewimê. Dewleta Îranê êrîşê kolberan kir, guleyek li serê Kawan Mecîdî ket. Ji ber guleya ji serê xwe xwar, Kawan Mecîdî jiyana xwe ji dest da. Hate zanîn Kawan Mecîdî bavê sê zarokan bû li gundê Gurê Şerê yê bajaroka Serdeştê dijiya. Îranê ji serê salê ve bi kêmanî deh kolber qetil kir. Lê li ser rêya Kelek Berdereşê jî qeza çêbû, pênc kesan jiyana xwe ji dest dan. Derbarê qezayê de Rêveberiya Trafîkê ya Duhokê agahî da. Li gorî agahiyan qeza li ser rêya Berdereş Kelekê çêbûye, di encamê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dane. Hate zanîn yê di qezayê de ji pênc kesên ku Di qazeyê jiyana xwe ji dest dane sê ji wan jin in. Belê em berê xwe bidin Efrînê navenda belgekirin belgekirina binpêkirinan got divê sûcên dagirkeriyê li Sûriyê werin lêpirsînkirin. Gerînendeyê navenda belgekirina binpêkirina Mustafa Ebdî li ser sûcên şer ên li herêmên dagirkirî Ji ajansa ANHÊ re axivî. Mustafa Ebdî da zanîn bîlançoyên tên belavkirin beşekî biçûk ji sûcên dewleta Tirk in wiha got, Herêmên dagirkirî koloniyên serdemê ne. Îstîxbarata Tirkiyê di navbera du hefteyan de 41 kes girtin. Em derbarê hemû girtiyan de bi fikar in. Em bang li hêzên navnetewî dikin destwerdanê bikin tevî ku me ev mijar bi Komîteya Lêpirsîna Navnetewiya Serbixwe re parve kirine jî lê. Lê gav nayên avêtin. Mustafa Ebdî herî dawî jî got, Dewleta Tirk a dagirker ji destpêka salê ve çar kes kuştin. 97 kesên di nav wan de zarok û jin hebûn li Efrîna dagirkirî revandin. Li herêmên dagirkirî sûcên mezin têne kirin. Em netewên yekbûyî jî di nav de hewl didin xwe bigihînin hemû saziyên navnetewî. Divê hêzên navnetewî bi taybetî saziyên mafê mirovan bikevin nava liv û tevgerê. Hesabê sûcên ku dewleta Tirk dikin bipirsin. Belê jinên çalakvan ên bajarê Sinê jî boykota hilbijartinê ragihandin. Çalakvanên jin ên parastina mafên jinan ên bajarê Sine doh bi daxuyaniyekê ragihand ku hilbijartinên danzdan ên parlamentoya Îranê wê boykot bikin. Jinan bang li hemû gelên Îranê kirin ku yanzdeh Adarê li malên xwe bimînin, hilbijartina bi vî awayî red bikin. Di daxuyanê de hate gotin serhildana Jin Jiyan Azadî guhertinekî mezin di qada siyasî ya Îranê de çêkiriye. Ji bo wê em weke jinên çalakvan ên Sine vê hilbijartinê qebûl nakin. Ji ber ku pergala siyaset sîstema Îranê ji gelek kêmûkurtiyan pêk tê. Em vê hilbijartina ku tenê sembolîk û seranserî ye nas nakin. Di roja hilbijartinê de yekî Adarê de bi dirûşma ji sindoqan û nîşandana sîstema diktatoriyê re na em ê li malên xwe bimînin û nîşan bidin tevgera azadiyê jinê zindî û çalak e. Jinan daxwazên xwe jî wiha rêz kirin, Ji darvekirina re na, ji girtinên ji ber cudahiya ramanên siyasî re na, ji desthilatdariya îdeolojîk re na, ji binpêkirina mafên mirovan re na, ji cudahiyên zayendî re na, ji dûrxistina mamosteyên xwendinê û zanîngehan re na, ji çewisandina xwendevanan re na, ji çewisandina karkeran re na. Hêjayê gotine Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK, Têkildarê hilbijartinê yekê Adarê yên Îranê bi daxuyaniyekê ragihandibû ku ew hilbijartin li dijî armanc û rêgezên Jin Jiyan Azadî dibînin û bang li her kesî kir ku van hilbijartinan boykot bikin. Belê Meclîsa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweserê Demokratîk jî civîna xwe 94an li dar dixe. Civîn li avahiya Rêveberiya Xweserê Demokratîk a li Kantona Reqayê li dar dikeve. Di civînê de destiya Serokatiya Meclîsa Gelan a Demokratîk û endamên Meclîsên Gelan ên Demokratîk ên heft kantonan amade ne. Di civînê de reşnivîsa Qanûna Kar û Xebatên Komîseriya Bilind a Hilbijartinan ku ji 29 bendan pêk tê, Cîgirî Hevserokatiya Meclîsa Gelan a Demokratîk Yasir El Silêman xwend. Çavlerê ye ji bo komîseriyê 20 endamên hilbijartin. Qanûna Komîseriyê û endamtiya endamên Meclîsa Gelên Demokratîk a Rêveberiya Xweserî Demokratîk jî were erêkirin. Berê nûçeya me dawî jî derbarê rewşa li Filîstînê de ye. Netewên Yekbûyî têkildarî Xezzeyê hişyariya xelayê da. Li gorî Netewên Yekbûyî astengiyê rayedarên Îsraîlî şermezar kirin ji 23 çilê û vir ve Tu konvoyê nekarê xwe bigihîne bakurê Xezê. Ramez Rajasingham bi navê Serokê Ofîsa Alîkariya Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî Martin Griffiths jî axivî wiha got, Eger li Xezê tiştek neyê kirin wê xela rû bide. Di axaftina de jî wiha te gotin, Em di dawiya meha Sibatê de ne. Li Xezê bi kêmanî ji çar paran parek ji nifûsê Bi gavekê dûrî mirina ji ber birçîbûnê diyar kir ku temamiya nifûsa ji 2.2 milyon mirovî ji bo karibin bijî mixabin bi alîkara mirovî ya kêm ve girêdayîne. Rayedar got tabloya heyî çiqas metirsîdar jî be, dibe ku hîn bêhtir nebaş bibe û hişyarî da. Alîkarê Dîrektorê Bicianînê ya Bernameya Xorek ya Cîhanê Karl Sakû jî daxuyanek da û da ku Komîserê Ewlekariyê Neteweyî Neteweyên Yekbûyî wiha got, Eger tiştek neyê guhertin li bakurê bakurê Xezê xela li ber derî ye. Alîkarê Dîrektorê Giştî yê Rêxistina Çandinî û Xurekê ya Neteweyên Yekbûyî Maîrozo Martîna jî roja Sêşemê ji konseyê re got, Li gorî senaryoyekî gengaz heta meha Gulanê wê li bakur hilberîna çandinê têk biçe.